Vê kongreyê nehemîn ê Kongra Star em malbatê şehîda, hevjînê şehîda li dayikê şehîda em pîroz dikin û her û her ev kongrê hanekê em destpêkê mîmarê azadiya jin ê ku xweyî li jinê derketî em Serok Apo em pîroz dikin. Kongra Star weke rêxistina jin piştî şoreşa Rojava guhartinek gelek ji rihê jinê de çêkir. Careke dîtir kê êno rihek da jina Kurd, jina îro di Rojava de ew zulma zikoriya ku li ser jinê dihate meşandin û sîstemê derdorê ê kaptalîzmê ku li ser jinê dihate meşandin û ê her û her li ser jin weke ebî didîtin. Ema weke sîstema sîstema Kongra Star a ku hate avakirin bi rastî jî guhertinek guhertin di nava jinê de çêbû, di rihê jinê de çêbû, heyecanek di jinê de çêbû bi şoreşa Rojava. Ew zincîra ku jin pê ve girêdayî bin sîstema zikurî de û a dewleta de hate şikandin fikr û felsefa serokatî. Şoreşa Rojava de em dibînin jin û qadê herî zehmet deverê ku şer de bereberî dewleta DAIŞ û hevalên jin çawa di çeberê şer de beraberî dijminekî hovane sekinî û karîbû û wê hêza xurt û dijminê mezin karîbû û bişkênî. Jineke tenzîmkirî bi rêxistinî Nû civakeke rêxistinî ye, civakeke tenzîmkirî ye. Jineke ku îro di nava vê rêxistinê de bê, zanê heta nû mala xwe, zarokê xwe, derdorê xwe, civaka xwe bi rêxistin bike, tenzîm bike. Jinê Kurd di mêzênê de asta diplomasî de, dewletê navnetewî de çawa nû dîfaa nû jin dike. Di îro di Rojava de em dibînin di xweseriya demokratî de jiyana hevbeş, serokatiya mişterek, hevserok û serok hatiye avakirin. Li cem me jî di Şamê de piştî şoreşê de bi rastî nû dema ku Kongra Star hate avakirin jin gelek hate guhartin. Jinê xwe nas kir, jinê fikra nû azadiya jinê nas kir. Gelek nuqta hebûn jin li ser xwe sekinî, li ser Sîstema zikurî a ku ji ser jinê tê meşandin sekinî, jinê karîbû û ser lingê xwe bisekinê û gelek guhartin di şexsê xwe de bike, di fikrê xwe de bike, di mala xwe de bike. Ji ber wê yekê jî em dibînin niha di Şamê de jî gelek destkeftî çêbûne. Piştî Şoreşa Rojava mala jinê li wê dê hatiye avakirin. Weke Kongra Star em li wê dê kar û xebatê xwe em timametî dikin. Lijnê me yê silhê hene, komîtê me yê perwerdê hene, mecalisê me yê jin hene. Komînê me hatine avakirin yanî heta ino di Şamê de me heft komînê xwe ava kirine. Ev jî ino netîca ino perwerda fikra serokatî ye. Bi rastî ino bi rihê ino jin jiyana azatî em weke jin di her deverî de em ê li ser xwe bisekin û em ê li ber xwe bixin û em ê karibin ino hemû jinê cîhanê ne jinê kurd tenê ji ber felsefa serokatî gerek her jinek di kûdê de bê. Û çi netew bê em karibin wê jina hanekê azad bikin, em birêxistin bikin, em wênakê tenzîm bikin. Em bêhtir em xebatê xwe zêdetir bikin û ji bo azadiya Serok Apo jî em xebatê bikin, em tekoşînê bikin ji bo Serok Apo jî azad bikin û hemû jina em karibin birêxistin bikin qedir îmkanê xwe û di alî perwerda de em karibin nû jina em şiyar bikin, xwe nas bikin û nasnama xwe nas bikin û ew jî karibin devereke weke Şamê de em karibin bêhtir nû rêxistina û felsefa serokatî em feretir bikin û em jina bêhtir em rêxistin bikin. Gelek meselê aborî nû milet pê hatiye mişxûlkirin. Weke ku em zanin nû Şam jî bi rastî gelek zirûfê meîşetê zehmet bûna. Gelek jinê me jî ino di aliyê aborî de hew tefkîra we ketiye ino çawa wê pariyê zarokê xwe ino wê hazir bikin, wê xwedina wan neke çawa bikin, wê di aliyê aborî de meselen ino di alî mazotê ma mazotê de ji ber ku gelek tişt li cem el Şamê kêm in û milet bi rastî di astangayîke aborî de gelekî derbas dibe. Çareseriya ku ji bo yê aboriyê em karibin bikin hew tenê di rêya perwerda de em karibin ino em jina zane bikin çawa karibin ino rojane çawa zarokê xwe. Bi xwarin bikin, bi germ bikin, zane bikin, zirûfeke em tê ve derbas dibin. Ji ber ku em weke Rojava zêde ew derfet nînin, ew rixset nînin ku em bê em ê miamile ser navê xwe weke jin em ê vekin yan em bikin. Em tenê em mihawele dikin ino di aliyê aborî de ino karekî wilo ino were qebûlkirin ji me jinê Şamê re em karibin bikin. Sîstema Kongra Star sîwan e ji bo jin bi timametî jinê li dinyayê. Ji ber wê yekê em karibin em hemû jin em destê hevdû bigirin û kar û xebatê bikin ji bo rêxistina xwe, ji bo serokê xwe. Sîwana Kongra Star ew tenê çareserî ye ji bo jinê karibe wênakê biparêzê ji hemû sîstema û xaseten taybet sîstema zikûrî. Sîwana Kongra Star ew tenê a ku karibe jinê biparêze. Ez kongrê me yê nehemîn yê Kongra Star li Rêber Apo, şervanên azadiyê, hemî hevalên me yê ku îro di her çarparçeyê Kurdistanê de tekoşîn û berxwedanî dikin, ez vî kongrî silav dikim û pîroz dikim li hemiya. Wekî Libnan xebatê me yê jin wekî Kongra Star ê ku tê meşandin gihîştiye astekî, Yanî belkî rewşê Libnan ne wekî her derî ye. Ji ber ku xebatê me yê ku li wê derê de di milê îstiqrariyeta kar di wir de zêde nîne. Ji bona wê jî çawa? Ji ber ku milet çûndin hatin pir e. Yanî derketina wê, hatina wê miletê me yê koçber e ê ku li wê derê de ema wekî munesiqiyekî me wek jin di wê derê de heye. Sîstema me ya xebatê me yê ku tê meşandin konfre me Civîna xwe ya salemîn jî me çêkir ji bo ku em derbasî vê kongrê xwe yê nehemîn yê Kongra Star bibin. Li wê derê de sîstema karê me wekî munesiqî, xebatê me yê ku tê meşandin, mecalisên wê yê ku karê me di hemî menatiqa de miro dikarê bêjê çar xetê me hene di Libnanê de. Di her çar xeta de de jî yanî mehane sîstema xebatê me yê jin wek Kongra Star karê xwe meşandin di milê wê yê perwerdeyî de, di nava gel de, di milê civînên wê, karê wê hemî mila de. Ji ber ku li wir jî jin pêşengtiya di nava xebatê de jin pêşengtiya wê dikin, xebatê wê tê meşandin. Yanî miro dikare bêje astekî wek xebatê jin yê Kongra Star Mirov dikare bêje astekî wê hatiye çêkirin. Hinekî rûnişkandina xebatê me hatiye çêkirin. Sekinandinekî ku li ser bêhtir 2023 ya de ji bona ku daha bêhtir ku em bikarin wekî Kongra Star xebata xwe daha bêhtir berfirehtir bikin, komîtê xwe zêdetir bikin cihê ku lawaz Em dagirin di xebatê xwe de xurtir bikin. Ji bona wê jî pîlanlema me ya ku hatî derxistin di vê salê de, sala 2023 de, ji ber ku yekemîn ji bona hemî kar û xebatê me, tekoşîna me ji bona ku em Rêber Apo fêzîkî ne tenê tecrîd rakirin, fêzîkî azadiya ji bona Rêbertî ji ber ku em Rêberê xwe azad bikin, Em daha bêtir jî wek jin ji ber ku îro navê lê ku hatî lêkirin şoreş, şoreşa jinê ye. Çawa peyva jin jiyan azadî bî peyvekî ne tenê di Rojhilata Navîn de, miro dikarê bijê peyvekî gerdûnî. Ser asta gerdûnê tevayî ev peyva hate çêkirin. Di wir de jî ji ber wek jinên Libnanî bi xwe jî miro dikarê bêjê daha bêhtir naskirina Jin, xebatê me yê ku îro Bakurê Rojhilatê Sûrî di Rojava de wek xebatê jinê yê ku nas dikin, ew jî bêhtir hêza xwe, quweta xwe jê girtin. Êdî gihîştin ino gerek em jin jî sîstema ku îro Kongra Star yê ku di Rojava de yê ku didê meşandin, gerek em wek jin jî di Libnan de jî wek jinê Libnanî ez dibêjim daha bêhtir, Elaqatê me yê ku bi wan re ji ber ku wek elaqatê me yê diplomasî bi hemî saziyên jina re wekî Kongra Star naskirina wê ji bona ku nasnama me daha bêhtir nas bikin wek Kongra Star xebatê me nas bikin. Li vê derê de her kes dixwaze sîstema netewa demokratîk ji ber ku xebatê jin Kongra Star ji ber wek rêxistina giştî de li vê derê de îro ew jî mereq dikin. Yanî heta dixwestin werin tevlî vî kongrê jî bibin ji ber ku derfetên milên bîroqratîk wek Libnan nikarê. derbasî Rojava bibe. Ji bona wê jî nekarîn derbas bibin. Xebatê me yê Kongra Star bingehekî esasî xwe rêxistinkirin daha bêhtir xebatê xwe xurt kirin. Di wê derê de di milê komîtê xwe, di milê mecalisê xwe daha berfiretir ser esasên milên perwerdeyî de jî yanî ev sal daha bêhtir em bikarin xebatekî baş bidin meşandin. Bona hemî jina jî em wek Kongra Star di her derî de sala 2023 bibe sala azadiya Rêber Apo û ji ber ku îro çawa çirûska şoreşa jin jiyan azadî ya ku di Rojhilatê Kurdistanê de dest pê kir ne tenê di her çar parçeyê Kurdistanê de di Rojhilata Navîn tevayî di cîhanê de jî ev bingeh were avakirin û em di wê baweriyê de ne jî îro jin wê daha bêtir bikare dexma xwe li hemî şoreşê ku heyî wê bide. Ev kongra me jî wê bibe bingehekî esasî ji bona hemî xebatên me yê jin wek Libnan jî wê bibe bingehekî ji bona me ji ber ku rojên hewqas derfetekî teng di zirûfekî hewqas teng de îro darxistina Vê kongrê ne tiştekî hindik e, ev jî em dikarin bêjin hêviyên azadiyê, hêviyên serkeftinê û baweriyê ku îro rihê ku jin yê ku îro didê meşandin, ew hêz, ew quwet, ew bawerî ya ku îro meş felsefe netewa demokratîk Rêber Apo yê me girtî.